Atiya Omar Rêveberiya Mala Jin ya navçeya Tirbespî weke va êrîşê dewleta Tirk ku di meha yazdeha de nihê heyvê hicûmî serê kehniyê kir, serê kehniyê dagir kir bi xwe û mirtezeqayê xwe ku li dinyayê ji dinyayê seîka xwe lê dane hevdû û hatine cemê li cem perwerde dibin, li cem pera didê wa ji bo xatirê axa me dagir bike. Ji bo xatirê bi çê bi navê ku ino dibe 3,5 milyon koçber cem min in, ez ê wanakê bi cih kim. Miletê ku li ser ax û erda xwe ye bi hezarê salan xaniyê wa û mal û erdê wa ye, bi hezara şehîd li ser wê erdê danîne û ez ser erda wa koçber dike û dibêje ez ê koçbera ênim tê de bi cih kim. Ber çavê dinyayê siêkî bes ama kes jî dengê xwe nake. Çi dike êrîşê sivîla dike. Nikarê eskeriyên şikestiya ji ber ku eskeriyên eqqa dinyazanê ekber ê hêza terorê di dinyayê de ku ê ku her kesî dewletê Ewropî û dewletê Erebî û dinya siê li cem wanakê hebûn hemû şiyan nebe Erdogan û Erdogan derbasî cem me kirin DAIŞ li ser destê hêzê Qesedê têk çûn eskeriyên nikarê me têk çûye eskeriyên ji ber Hêza wî hemû mirtezeqan e, ew kesê ku li xwe dane hevdû nikare li ber xwe bidin jî, ew kes kesê hemû ê ku hatine, hemû ê ku malê xelkê talan dikin, ê ku sivîla direvênin miqambilî wa pera distênin, hemû ew kes in, dibêjin navê artê berê digot Artêşa Azad, piştre bû DAIŞ, niha vêje Artêşa Wetenî vêje. Hemû mirtezeqayê dinyayê ne hemû li cem xwe kom kirine. Îro hepsê me dagirtî DAIŞ in, hemû zarokê Erdogan in, hemû jî dibêjin me perwerde cem Erdogan birine, Erdogan pere didane me, Erdogan digot herin weke dibêjê hicûmî Kurda bikin. Bes ama wextê tên hicûmî Kurda dikin ne Kurd tenê ne. Îro miletê ser vê axê jiyan dike, Kurd in, Ereb in, Siryan in, Tirkuman in, Çerkes in, her kesê ku îro di Sûrî de jiyan dike êrîşî wa dike. Êrîşê wî jî ne ji îro ve ne ev heşt salê yî bes ama ev sê çar sala zarokê wî çêbûbûn DAIŞ çêbû ji dêla ve ji dêla wî ve wa dikir. Îro zarokê wî têk çûn vêca dinya li xwe daye hevdû êrîşî me dike êrîşê li Til Rifet dike weke wê komkujiya ku wê rojê li Til Rifet pêk anî hemû zarok bûn me wa zaroka jî rahiştibû sileha tevêjê medresa tevêjê cihê ku zarok lê dile tevêjê lêstikê zaroka. 12 zarokê biçûçik şehîd ketin, deh duwazdehek jî birîndar bûn, hemû jî qit'e ji laşê we çûn. Di meşva de ne ber çavê her kesê ku îro dibînê dibêjê ez mafê mirovan me û ez mafê zarokê diparêzim, mafê zaroka cem me heye û mafê milet li cem me heye bes ema di Sûrî de îro mafê ti kesî nîne, ne mafê zaroka ne ê xitiyara ne ê jina ne ê mêra ne ê xitiyara ê ti kesî. Îro mafê wana nîne, mafê her kesî ketiye destê Erdogan de û Erdogan êrîşî me dike û dewleta Sûrî ber çavê dewleta Sûrî, Sûrî ev heşt sala terora dinyayê siê tê xwe li Sûrî didê hevdû diriya Erdogan ve Sûrî hatiye dagirkirin ji Helebê bigire heta bi Dêrikê bes ama ev mantîqa zarokê vî miletî parastin. Nehiştin ku tiştek bi va dawerê bi xwîna xwe 11 12 hezar şehîd dan, 22 hezar birîndar dan ev xak parastin. Bes ew derê dîtirê ew mantîqe siê hate wêrankirin û Sûrî dengê xwe nake, bes tenê kursiyê xwe diparêzê. Beriya sê çar roja ew ê dibêjine di Elî Memlûk tê sê çar çetê erebayî weke wî pîs ew mirtezeqayê ku Ku navê çiye hemû bi hizbê behs bûn, li xwe dê hevdû civîna ji wan re çê dike dibêje Sûrî ev heşt sala neh sala hatiye dagirin te Sûrî napirsî te sê çar murtezeqa li dora xwe dane hevdû te dibêje wela ez ê ez ê zarokê xwe ji nav Qesedê derxin kes zarokê xwe ji nav Qesedê dernaxê û tu nikarê tu kesî ji xeyrî wî kursiyê ku li ser tu rûniştî ew kursî jî Rûsya û Amerîka û dewletê dinyayê siêkî ew te bi rê ve dibin tenê ew kursî ê te ye wekî dî tiştek distê te de nîne û em weke miletê Sûrî miletê Rojava bakurê Sûriya me xwîn dayiye em pişta zarokê xwe ne em pişta qeseda xwe ne em pişta YPGa xwe ne ti cere em wan naberdin banga min ji her kesî re heye. Got, bi dewleta Sûrî ne wê xirandin, ji ber dewleta Sûrî nikarê tiştekî ji ti kes, got tiştek kiriba wê ji xwe re kiriba, nikarê tiştekî ji xwe re bike û nikarê tiştekî ji me re jî bike, kes pîlanê Sûrî ne wê şaş. Xwe nespêriye de ji ber ku dewleta Sûrî dewleteke ew bi xwe dagirker e, ew bi xwe dijminê miletê xwe ye û serkeftin ji we re û ser çavê me hat.